Temaşevanên hêja her kes meraq dike ji me dipirse. Wê HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk bi çi awahî bikeve nava artêşa Sûrî? Ew ê tevlî artêşa Sûriyê bibe. Lê ew ê întegre nebe. Yanî wê di nava artêşa Sûriyê de nehele. Wê di nava Wezareta Berevaniya Sûriyê de nehele. Wê hêzeke taybet be di nava sîstema berevaniya Sûriyê de, di nava artêşa Sûriyê de. Jêdereke taybet ji nava Rêveberiya Xweser ji Rûdawê re got, HSD yanî Hêzên Sûriya Demokratîk ku hejmara wan nêzikî 100,000 şervan in, lîsteyeke navan ji serkirdeyên wê, ji fermandarên HSD ku şerê DAIŞ'ê kirine, di şer de bi ser keftine, ew lîste radestê hikûmeta Sûriyê, radestê Amerîka û radestê Hevpeymaniya Navdewletî kiriye. Ji bo ku tevlî artêşa Sûriyê bibe, bibe beşek ji artêşa Sûriyê, heta niha hikûmetê bersivek nedaye. Ew lîste ji navên 70 serkirdeyên HSD pêk tê, yanî 70 fermandar. Weke gaveke destpêkê ye, di nava wê lîstê de 70 navên fermandarên HSD hene, wan kesan şerekî mezin li dijî DAIŞ'ê kirine, wê HSD weke hêzeke taybet di nava artêşa Sûriyê de cih bigire. Di nava artêşa Sûriyê de wê sê firqeyên HSD hebin, firqeyek li herêma Cizîrê, yek li herêma Fûratê, yek jî li Dêre Zorê. Di nava Serok Erkaniya Sûrê de jî wê sê lîwayên taybet yên HSD'ê hebin. 30 ji sedî ji fermandarên Serok Erkanên Sûrî wê ji HSD'ê bin. Yek ji lîwayan wê ya dijî terorê be, antî terorê be, wê bi hevkariya Hevpeymaniya Navdewletî, bi alîkariya Amerîka wê hêzên antî terorê yên Hêzên Sûriya Demokratîk HSD li seranserê Sûrî belav bibin.